Belê temaşevan û bînerê me ev dam û hemû demên baş be. Seferberiya Rojavayê Kurdistanê dewam dike. Em îro li bajarê Girkelekê Rimêlan in. Dayik, bav, ciwan xwarinê ji bo hêzên Kurdî, hêzên leşkerî amade dikin. Eger hevkarê me hinek dîmena bide we, ev dîmen ji bajarê Girkelekê Rimêlan in. Dayikên aştî ne bav in, xwarinê ji bo hêzên Kurdî amade dikin. Rastî yanî bi dehê rojan e, bi dehê şevan e. Ev karên welatiyên bajarê Dêrikê û Girkêlekê ne. Hafizanê wan bistirênê. Em jî bi wan li vê de jiyan dibin. Em jî bi wan leşkerê xwe vê cebha xwe ya wana Xwedê Teala wan bihefizênê û em jî dixwazin tişteke besît ji wan re biqedimên xwarineke tiştekî min ji wan çêkin. Em jî wek hemwelatiyên Rojava me dît pêwîstiyê me weke kesayet em tevlî vê seferberiyê bêbin hemû asta yanê çi siyasî bê çi civakî bê çi rêveberî bê çi alî leşkerî bê weke erkekî xwe yê netewî ku em piştgirtiya hêzê xwe bikin hêzên YPG û YPJ ku îro di îro di çeperê şer de ne parastina gelê me dikin parastina Rojava dikin ser esasê berxwedana Rojava ya ku wî bi wî ast ser asta navnetewî ku îro gelê me di Rojava de çiqasî berxwedanê dike Bêguman ji xwe gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê û li hemû cîhanê li Ewropa û hemû qadên cîhanê weke seferberî elan bû. Gelê me jî bêguman texsîr nekir yanî di vê mijarê de ku em li hember komkujîkeke mezin bûn ser destên va komên radîkal yê ku dixwestin rastî jî wek Rojava ku komkujî çêbê lê berxwedana gelê me li hemû cîhanê ew gotî Pîlan meşkand heta roja îro jî lê em ê berdewam bikin di vê mijarê de çi aliyê gel de çi aliyê piştgirtiya hêzê me yê parastinê dikin bi hemû awayî aliyê lojistîkê bê aliyê xwarinê bê aliyê dama menewî bê dama aliyê siyasî û ragihandinê de bê di her derî de em wek seferberî amade ne em jî wek kesayet xwe dibînin weke nava gelê xwe de ku em alîkar bin bi hêzê xwe yê parastinê de. Heta dawî em dibêjin em ê di berxwedanê de bin, serkeftin a me ye. Gelek spas, gelek spas. Belê bîner me rastî peyama gelên Girgelekî jî bi vî ew e. Dibêje îro berxwedana Rojavayê Kurdistanê, xwedî derketina li şoreşa 19 Tîrmehê, îro modêla şerê gelê şoreşgerî hate ispatkirin. Berxwedana jinan, berxwedana dayikan, berxwedana bavan îro planê dijmin, planê hikûmeta veguhêziya ku di roja şişê çileyê biryara qirkirina Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî dan ev plane têk bir û xwedî li şoreşa xwe derdikeve. Heger hevkara me hinek dîmenê dî jî bide we, ev dîmen ji bajarê Girkelekê Romêlan in û niha di van deman de rastî xwarin ji bo hêzên leşkerî têne amadekirin di çarçova Seferberiya Rojavayê Kurdistanê ya ku dayî elankirin ji bo xwedîderketina li nirxê şoreşa 19 Tîrmehê. Em îro ke dayik û ke mamoste jî li vir hemû hazir bûne. Em her tim bêjin no em piştgiriya şervanê xwe dikin heta roja dawî em bi waran in û înşallah em ê serkevin û her bijî berxwedana Rojava. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me peyama dayikên bajarê Girkelekê, mamosteyên bajarê Girkelekê, bavên Bajarê Girkêlekê bi vî rengî re dibêjin em ê her tim seferberiya xwe bidomînin. Em ê her tim yanî biryara me ew bû û dê ew bê û dê bimîne jî em ê her tim palpişt bin ji hêzên xwe re heta ku em mafê xwe misoger bikin, heta ku em van çeteyan têk bibin û em statuya Rojava di Sûriya nuh de misoger bikin. Ha ji xwe di van kîliyan de xwarin ji bo hêzên leşkerî li bajarê Girkêlekê tê amadekirin ji aliyê dayik û bav û jinên bajarê Girkêlekê ve.